Veger. Çîrok, Mehmet Tekce. Xwendin, Emîn Aqsu. Li ser rûzemîna welatekî dar û ber, kanî û çem, zinar û deşt, dewlemendiya bin erd û ser erd hebûn. Şire şira çem, rûbar û kaniyan bû. Xwişe xwişa dar, pel, daristan û rêlan bû. Parçeyek ji bihuştê bû li ser rûzemînê ev welat. Di vê bihuştê de çûk, tilûr, paskovî, xezal, hirç, xinzîr, ga, gamêş, bilbil, şalûl, qijik, zerîle û zerdalî jiyana xwe berdewam dikirin. Hemû lawir hevrê û hogir bûn. Mîna tiliyên destan her zihûrek li gorî mercên xwe dixwarin, vedixwarin, bi aştî û azadî jiyana xwe didomandin. Giş serbixwe bûn. Her hemwelatî bi zimanê xwe yê zikmakî diaxivî. Her rev, col, kerî, naxir, garan û kom û perwerdeha xwe bi zimanê xwe yê zikmakî dikir di dibistanan de. Çand û huner jî xwe bi xwe bi behreya xwe diafirandin û bi pêş ve dibirin. Hînî zimanên hev jî dibûn. Ji mirovan mirovekî bi navê Feqiyê Teyran hebû. Ew jî hînî zimanê çûkan bûbû. Bingeha demokrasiyê hatibû danîn. Gelo dê taybetiya demokrasiyê ev be? Her zîrûh xwediyê mafê xwe bû. Zîrûh ne zîrûh mafê her tiştî diparastin. Çûk bi refê xwe re, ga bi garana xwe re, mî bi keriyê xwe re, gur û kûçik Bi cola xwe re mirov bi qewmê xwe re dijiya. Xweşcîran bûn, bi tifaq bûn, bi aş bûn. Di welatekî wisa de elbet xwezayê jî mafê xwe û mafê her tiştî, mafê bi can û bêcan diparast. Xwezayê xwe bi xwe rade û balansa cîhanê mîzan dikir. Her zîruhî sûd bi dest dixist ji xwezayê ve. Tofana Nebî Nûh şiyar bû ji nû ve. Ev tofan ji nişka ve derket holê, ev naqokî, Ji berê de di zikê felekê de peyda bibû. Ji rojan rojekê serekên bilbil, qijik û zerîleyan ketin gengeşiyê. Heta destê sibehê ketin niqirika hev, dan û standin. Dilşikestî bûn. Nema dikarîbûn pêş wî bigirtana jî. Êdî lehî rabibû. Bilbil ji zimanê zerîleyê zimanekî dilnexweşî dikir. Bilbil wisa difikiriya ku cisnê zerîleyan tune bûya ew ê xwedî qîmet û rûmet bûna, li ser dest ê bihatina gerandin. Di nava gel, tilûr û gelek lawiran de wê qedr û qîmeta wan pir hebûya. Her kes li dû wan û stranên wan ên bigeriya. Dê evîndar evîndariyên xwe bi navê wî bianiya zimên. Dê bilbil û gul bikirana evîndarên hev. Cisnê bilbilan bi şîr û şekir ê bihata xwedîkirin. Rojê refek ji wan ê bihata ezimandin. Serokê bilbilan bi van xeyalan dijiya. Bi şev û roj ev raman ji hiş dernediket. Serok Bilbil Argeş li derfetekê digeriya ku çawa karibe vî zerîle an van zerîleyan dilbêzar bike ku tavilê ji van waran derkevin, cih û warên xwe biterikînin. Argeş radibû û rûdinişt Lava dikir û li rêyekê li waneyekê digeriya. Timî sixêf, tinaz henekên xwe bi zimanê zerîlayan dikir nedieciband. Serokê qijikan Sergeş jî ne ziman, ne rabûn û rûniştin, ne hatin û çûyîna herduyan dieciband. Ji ber herduyan jî bêzar bû. Digot ku ew û cisnên wan Ji yên me bûna ê qedir, rûmet û qîmeta wan hebûya. Bi vê mabestê diket bin Argeş û ew bera pêxîla Serzêr dida. Argeş ji Serzêr re got, Birayê Serzêr, zimanê we ku xweş bûya dê her kes li we guhdar bikira. Li gel vê gava ku her kes dengê we dibihîze lê heyr dimîne, guhdarî dike, mest dibe. Ji însanan pir kes li ser me bilbilan helbest jî nivîsîne. Pir bestekaran awaz saz kirine. Wextê ku dengbêj distirên, hest li guhdaran radike, guhdar dikevin cizbê. Evîndar bi navê me evîndariyên xwe eşkere dikin. Ma navê we ne Zerdêlî ye, yanî dêla we, qûna we zer e. Şerm bikin lawo! Serzêr canbêzar bû û bi hêrs. Argeşûko, ji hezar salî zêdetir e ku wekî bira em di nava hev de dijîn lawo. Bi aştî me bi hev re dewran derbas kirin. Heta niha kes dil acizî ji hev nekir. Çêrî hev, şerê hev nekirin. Fezadî, buxtanî nekirin nava hev. Ma îro çi bû ku felek tovê bêtifaqiyê wisa reşandin? Çi bû ku wisa em hev zikreşî dikin? Heta ku ev dixsî û hêrsa nebaş ku bi me re be, timî dê halê me jî wisa be. Her lawir bi zimanê xwe yê zikmakî xwe diselimand. Em her du cins me bi stran û awazên xwe yên zelal ve gel şa dikir. Wekî Arifê Cizrewî, qedra me her duyan jî hebû. Bêşik tu xerîb bûyî. Dilê te reş û kirêt bûye. Hin ketine binê te û te bera ser me didin. Qijika qîr û goxêr, binêr lo, ew jî hevalbendê te ye. Diyar e. Qaşo xwediyê vir hûn in ha, delawiran bi xwe mekenîne. Gelo heta niha hûn li ku bûn? De hûn ê nika bibînin xwedahî ka çawa ne. Bedbextî bo me tenê ye. Li gel vê zerîle ketine şikê. Mîna Ewliya Çelebî hûn qûnqûçî nebûn. Geriyan û hey geriyan. Newal, best, gelî, çiya, terş, tirîş, ezman, deşt, zûzan, bajar, gund neman ku hûn lê negeriyan. Her cih û war, her der û dever, yar û war raçav kirin. Wekî Siyahpûş dibêje, Tûrepîsê heft kûçikan ew ew dike şêr mes. Dûrçûn, nêzhatina soxî, dawiya dawîn li tîtik, elok, fatfatîkê rast hatin. Ji dengê ziman û tevgera wan hez kirin, bi wan xweş hat. Bi taybetî rûniştin, rabûn, çûyîn û hatina tîtikan li xweşa wan hat. Xwestin ku hem gazinc û giliyên xwe bikin, hem tîtikan vexwînin welatê xwe, dibe ku li dijî neyaran bên parastin. Qaşo Ji bo wan ew bibin hêz û destbirakek. Bi dengekî qirêj ku heta niha nehatibûye bihîstin ji wan re got, Xwena ev zimanê me jî ziman e. Gava ku em deng didin, tirs, xof dikeve nav û mêlakên guhdaran. Ji ber vê wisa bi tenê serê xwe li rastê em dimînin. Tu wêjê me jî nîne. Di xwendin û nivîsandinê de em bi paş ve ketin. Bazirganiya me ya navlawirî kêm bûye. Êdî em bi kerî tu tiştî nayên. Divê bi lez û bez em bên ziman, tor, erf û edetên xwe ji bîr nekin. Zimanekî ku bi kêrhatî û nûjen divê, guherîn divê, ne veger, çûyîn divê. Divê nûjenî bê peydakirin. Bi rastî jî ez Ji zimanê xwe yê ku bi lawiran di têkiliyê de bêkêr e şerm dikim. Ku hûn dil dikin werin welatê me wek xwişk û bira em bi hev re bijîn. Di şer de, di aştiyê de mil bi mil bi hev re bin. Ku bila tu lawir nikaribe me kêm hêz bikin. Bi dostaniya ji mirin û mayînê re. Li aliyê din Tîtik û Fatfatîk bi hev re peymana aştiyê danîne. Piştî peymanê Tîtik Tungo dest bi talan û dagirkirinê kir. Li cihê ku dagir dikir her çi huner, çand, wêjeyên nivîskî û nenivîskî hebûn giş desteser dikirin. Yên bêkêr jî dişewitandin, berawera dikirin. Piştî desteseriyê ew dikirin malên xwe wekî berhemên xwe yan hemcinsê xwe nîşan dida. Zerîle li nirxên xwe xwedî dernediketin ku Bi salan bi ked û xwêdan hatibûn afirandin. Gav bi gav, roj bi roj dewlemendiya wan ji destê wan diçû. Qedr û qîmeta wan nedima. Serhildarî jî bêkêr bû. Derfet ji destê xwe filitandibûn. Hevsarê wan ketibû destê lawirên din. Qaşo hatibûn vexwendin, dost bûn. Feleka xayîn li ser kar bû. Ewrên tarî li jor konê xwe vedabû. Ew mîna kewê di qefesê de li qewmê xwe xayîntî dikir. Bûbû xayînê qewmê xwe. Tîtik sawgirtî bûbûn. Ji komên lawir re got. Bi xwe zimanê we yê berfireh tune. Teqez ziman û çanda we jî ji bingeha me hatiye. Ji lewre zimanê me bingeha hemû zimanên çûk, teyr û tilûran e. Ya din jî, hûn ji nijada me hatine. Ji ber ku hûn ji mêj de ji me bi dûr ketine, we ziman, çand, wêje û govend ji bîr kiriye. Hûn xwişk û birayên me yên herî kevn in. Di nava serfirazî, dadî, azadî û destbirakî de bijîn. Em çendî zerîle ne, hûn jî ewqas tîtik in. Hin zerîle bûbûn hevparên tîtikan. Van zerîleyan bi van gotinan hem xwe û hem jî gelê xwe xapandin. Hînê zimanê wan bûn. Bi salan di nav tîtiyan de wekî wan jiyan. Di dibistanê wan de çêlên xwe dan xwendin bi zimanê wan. Bi çanda wan hatin perwerdekirin. Yên li dij zerîleyên hevparên tîtikan derdiketin, çavên xwe di girtîgehan de vedikirin. Tîtik û alîgirên xwe bi darê zorê jiyana ku dixwestin didomandin bi tevlî hin zerîleyan re. Ji bo ku ev jiyan bidome û baş bîn be ji gel re dijminên nedîtî rakirin. Ew dost aştîxwaz bûn. Nexwe ji bilî wan her lawir dijmin bûn, zerîle jî. Bê şerm ne ku digotin, Em ji cîhanê û welêt re aştiyê dixwazin. Em aştîxwaz in. Dilê jîr û serhildêran disotandin. Demokrasiya me ji bingeha demokrasiya gelê hemdemî ye, mîna şerê me yê rizgariyê. Ji şerê rizgariya me lawirên bindest hez girtin û bi dehan awayî şer kirin azad bûn. Em her tim hevalê gelê bindest in. Em li dijî nijadperestî û zordariyê ne. Bira gel zanibe ku em çi bixwazin giş ji bo wan e. Xwestek û karên me ji bo berjewendiyên wan in. Ji bo xwe em tiştekî naxwazin. Bila hûn ji me dilrazî bin bes e. Ma me li herêma we dibistan ava nekirin? Ma ji bo ewlehiya we ewlegeh jî ava nekirin? Alîgirên me ne xwedî kargeh, war û erdên avî ne. Kîjan zerîle dixwaze li ku û çawa bihêlîna xwe çê bike, bila çê bike. Li ku çawa bixwaze kar bike û bigere, bila karê xwe bike û bigere. Azad in. Zerîlên alîgir roj bi roj dewlemend bûn. Dixwestin ku biçûna cem tîtikan û wekî wan bijiyana. Ji zerîlên alîgir, zerîle zirtok serokatî dikir. Zirtok got, Ma ez ê êdî ji ber çi ji xwe şerm bikim? Niha bi zimanê tîtikî zanim. Niha ji me çend kes di desthilatdariyê de hene, ma ne bes e? Digot û dilşa dibû. Carnan diçû paytexta tîtikan. Bi rojan li dû wezîran digeriya, kar, îhale ji parlamena wan werdigirt. Hemû karê dijxwezayê nelirê dikir. Firotina jehr, dêlik, dermanê hişbiriyê karê wî yê herî balkêş bû. Li gel vê jî gava ku diçûn nav kîjan refê tîtikan, wan ew bi dilsarî pêşwazî dikirin. Li cem wan bêrûmet bû. Henekên xwe pê dikirin. Wî ev pêkanîn yê takeyî ev dipejirandin. Li paş guh dida. Ne dianî pêş çavên xwe. Wek kûçikan li dû wan, li ber deriyê wan bû. Gava dihat nav zerîleyan jî xwe qurre dikir. Malbat û hevcinsên wî roj bi roj li dijî wan pêşwaziya derdiketin. Debariya Nizimdîtin hatibûye dawî. Şêrê ji heft bavê xwe şêr e, wê çawa bikare xwe ragire. Çend ciwanzerîle xwestin biçin derên cuda ji bo ramanên nûjen, rêbaz û wêneyên rizgariyê hîn bibin, hînî tiştên nûjen bibin. Ji lewre tîtî xwe hemdem didîtin. Wisa xwe şanî girseyê didan. Bi çavekî kêm û nizmîn li zerîleyan dinêrîn. Timî ji xwe nedihesibandin. Di navberê de berebere zimanê zikmakî yê zerîleyan diheliya. Ji xwe pêwîstî jî nîn bû. Ciwan hêdî hêdî li vê rewşa riş ku ji kûr û dûr ve dihat hay dibûn. Xwendekar û rewşenbîrên zerîle dîtin ku bi çi awayî esl nijada wan dihele. Ji wê rojê û pê ve li derfeta rizgarbûna ji bin nîrê koledariyê geriyan. Li hemcins hevnijadê xwe ku belawela bûbûn geriyan. Pêşî çûn nik birayê rojhilatî. Bûyer û serpêhatiyên qewimî bûn yek û yek û wek ku ta bi derzî ve bikin vegotin. Rojhilatî jî bi heman êş û azar û elemê ve xiriqî bûn. Dil aciz bêzar bûbûn. Serekê alîgiran jî xwe fatfatîk didît û hemû alîgir bi zimanê fatfatîk diaxivîn. Diyar bû ku giş bûbûn alîgirê fatfatîkê. Lê ciwan hêvîşkestî nebûn. Ji birayê xwe yê rojhilatî re bi dilgermî û xwebawerî gotin, Birano, xwişkno, hevalno, ku em hêz û ramanên xwe bikin yek, em ê mafê xwe ji wan mizawir û çavgewiyan bistînin. Bi çi awayî dibe bira bibe, divê û giring e ku em bikin. Rizgarî di azadî û serfiraziyê de ye. Divê em bi navê xwe di daristanên xwe de bijîn. Kê gotiye zimanê me bi kêrî tiştekê naye? Ma ev ne zimanê ku hûn pê li çîrok, helbestan guhdarî dikin û fêr dikin. Ma ji bo me ne şerm e ku em dibêjin zimanê me kêrî tiştî nayê. Erê rast e, hin pêşûk û serokên me yên berjewendperest hebûn ku ji zimanê xwe yê zikmakî hez nedikirin. Ne ziman lê ew bi kêrî me nayên. Me ne ji ber nezaniyê lê ji ber ezeziyê xwe xistiye vê rewşê. Hemû ziman di cîhanê de weke hev in. Gava te bi zimanê xwe wêje, çand û huner afirand, alfabe, ferheng û ziman û afirand, zimanê pêş de diçe, dewlemend dibe. Careke din em bêjin ka werin, em bibin yek hêz û yek dest. Xumexumî, gumegumî, hemehemî kete nava girseya guhdaran. Hinekî rastî dîtin, hinan jî nepejirandin. Lê dîza di mejiyên wan de hin pirs afirîn. Berebere zincîra dildariyê diqurifî. Di ber xwe de ma em naxwazin ku wek berê rizgar bin. Di xaka bav, dê û kalên xwe de serfiraz û azad bijîn. Ku ev çend car in me doz li desthilatdaran vekir, me şer kir. Mixabin her car baz, başoke, qertel û gurên bahozî, çavsor bera ser me dan. Tofana Nuh li me rakirin. Fermana me rakirin. Bavo, em çavtirsî bûn ha! Ev jiyan her çendê nîvşêrîn û qirêj be jî lê xweşa me tê. Çawa ku ker û cehş bi zirîn û tirîn dijîn, em jî wisa. Ji ferma xwe ji wir biçin, bila serê me nekeve qeda û belayê. Her çendî wisa digotin jî dîsa dilkovaniya wan di rû, liv û çavên wan de dixuya. Dilsotî bûbûn. Kes nedî qet me çi rengî, neqşê, maçîn û firengî. Zerîleyeka navsere wekî poşman û şermbûyî gote wan, Xwîşk û birayên hêja, em rojhilatî wekî bêhişan di wextekî kevin de me ev gu xwaribûye. Tiştên ku we got hemû rast in. Lê mixabin niha em ketine rengê fatfatîkê. Qaşo bêşik ji esl û feslên me hûn tên dibêjin. Li xweşa hinan diçe, li xweşa hinan jî naçe. Ka binêr Lêre niha kî bi fatfatîkê naaxive ku me gişan zerêlekî ji bîr kiriye. De êdî biçin karê xwe, bav û heyran. Serê me nekin belayê. Tolhildan û berxwedan li ku, em li ku? Tewlo û tewlo. Ciwanên hêvî neşikestî ji wir veqetiyan. Wan bawer dikir ku kîjan roj be dê ew şiyar bibin. Bi vê baweriyê ber bi başûrî firiyan. Li ser çiya, deşt, zozan, mêrg, çem û kaniyan re firiyan, hey firiyan. Li rêl, daristan, çiya, deşt, zozan, gund û bajaran nişbûn, geriyan, firiyan. Bi hemnetewên xwe re axivîn, guftegu kirin, danişîn. Geh coş dibûn, geh diqeherîn. Pîr û ciwanên başûrî li dilq û rengê pakrewanan dinêrîn û li xwe heman yek bûn. Dişibiyan hev. Lê pakrewan gava ku bala xwe didan wan, Ecêbmayî diman. Şaşwazî dibûn. Çawa dibe ku qet nayê qebûlkirin. Bi cisnê xwe zerîle bûn. Lê dilq û rengê wan reşolkî bûn. Ziman jî şêwelokî bû. Lê heyr diman. Her çendî li ser çiyayan şer dikirin jî ne ji bo rizgariya neteweyî gişî bû. Bi tenê li eşîr û herêma xwe difikirîn. Hew mabû ku xwe ji bîr bikirana. Li ber wan xurreke şînî ave spî hebû ku kîjan zerîle dixwar û vedixwar ji hişê xwe diçû sermez dibû. Ne netewperêst, diravperest bûn. Zerîle giş di qefeseke nepen de cih girtibûn. Mifta qefesê jî di destê dagirkeran de bû. Hay û bara wan ji hev tune bû. Diketin xewn û xeyalên dilşa, dilgeş û coşîn. Bi salan bêhiş dijîn. Netewe, metewe ji hişê xwe avêtibûn. Çîrok, kurteçîrok, strang, kilam, henek, pêkenok li zimanê dagirkeran wergerandibûn. Dirav û miravê sor, mor, pembe, kesk û şîn li hawir diyar dikirin. Reng û bêhna diravan ew serxweş kiribûn. Radibûn û rûdiniştin û digotin, Em tîtik in, em elûk in, em fatfatîk in. Ya Rebî şikir. Sed carî ji vê jiyanê re şikir. Em û çêlînkên xwe bêtirs, bê zordarî dijîn. Xwarin û vexwarina me ku hindik be jî her tim heye, ev me têr dike. Gava ku kîjan lawir bi vê rewşê agahdar dibû an jî didît, tavilê dilsotî û xemgîn dibû. Dilkeseriya wan hêsir di rûndikên wan de ranediwestand. Hêsirên wan ên hilorî li ezmanê ewrê tarî dicivandin. Gava ku Ewrên reş dipeqiyan hêsir dibarand. Birûsk birêşk vedidan. Baran bi xuşîna ber bi gol, rûbar, kanî û çeman diherikî. Lehî radibû, cohik di dil û mejî de dineqişand. Di ramanan de ronahî, hêvî û bawerî vedikir. Çêlikên zerîleyan ên hemdem netew û zimanê zikmakî yê xwe parastin. Çêlikên zerîleyan ên hemdem netew û zimanê xwe yê zikmakî parastin. Ji lewre gav bi gav ciwan, bîrbir, rewşenbîr, heval, hûgir, şarêza, zerîlehez, welatparêz zêde dibûn. Li ezmên tîrêjên azadî, serfirazî û aştiyê vedibûn. Her ku difiriyan bask û çengên wan berfireh dibûn. Şew û xweşikahiya çengên wan li hemû welêt belav dibû. Roj tîrêjên xwe di nava perik, bask û refên wan de belav dikir. Tîna rojê her kes germ dikir. Hij dianî serê wan. Li eslê xwe vedigeriyan. Piştî ewqas azar, êş, elem, keser, qedayê û li ber helandinê ji zerîleyan hin zerîle li ser bingeha pakrewanan di cihê bav û dayikan de welatekî demokratîk ava kirin lê yên mayî.